Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Girî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Me ji we re behsa îxtîlafa Mislimana ku Misliman ji hevdu ketine, di nav wan de îxtîlaf heye. Me li ser sebebê wan me xeber dida û gotin û wesiyetê, tewsiyê, Bedîuzzeman Seîd Nûrsî Xweda jê razî be me ji we re me digot. Înşallah îro em ê vê mijara xwe em ê bidomînin. Bedîuzzeman Xweda jê razî be dibêje hûn zen nekin ku yanî em bêjin mu'min misliman dema ku nayêne cem hevdu di nav wan de îxtîlaf heye ne ku em bêjin pêş nabînin. Însanekî ku misal em bêjin yanî pêş bibîne hinek endîşê wî nake hebin malûm e ji vê gave difikire. Dibêje belkî di pêş de tiştek were serê min, îhtiyacem van însane heye, ez û waneke em werin cem hevdu, endîşa wî nakê ji pêşiya wî ye zemanê pêş de ku bûyerek were serê wî nakê. Dibê ne ku em bêjin yanî misliman vê nabînin, ehlê dalaletê vê dibînin ji bo wê têne cem hevdu. Îdî ustad dibêje dibê ehlê dalaletê, Ehlê em bêjin xeyrê Îslamê evan însanê han ji wan re ev kêlîka han muhîm e. Vêga dibînin. Ji bo wan sibê disiba ne muhîm e. Îdî ji bo ji bo wana ke vêga kêlîka vêga wextê vêga ji bo go ji bo wan ji bo wan wan însana re muhîm e bi hevdû dişêwirin û têne cem hevdû. Ji bo xatirê go vê kêlîka go tê de ne xilas bikin. Misliman zanin ku em bêjin îhtiyaciya wanekê, hewceyiya wanekê bi birayê wanekê heye. Lê belê ji ber ku îxlasa wanekê reviyaye, ji bê îxlasî evan însanê hanekê ti di meyzênê em bêjin ji hevdu dûr ketine. Çawa jî ji bê îxlasî? Mesela em bêjin hin însan hene ji bo Xweda xizmetê dikin, birayê wî Misliman in, dibêje zane ku Misliman in jî, lê çima ne ew li pêş e, êdî li paş, mesela em bêjin li paş dimîne, dibêje gereke ê li pêş ez bim. Yanî li ser ez bim, însan li pey min werin. Êdî ustad dibêje Xweda jê razî be, dibêje, Bu mühim marazın merhemi ve ilacı el hubbu fillah sırrıyla tariki hakta gidenlere refakatle iftihar etmek. Dibe dermanê vê nexweşiya han jî ev e ku ê ku em bêjin ser riya heqê de diçin. Te dimeyîne ku ev însanê han heq in, xizmeta dînê Xwedê dikin, ji bo Xwedê ne, birayê te yê Misliman in, tiştekî heram nakin. Ha wêng li pey wan here, hevaltiya wan bike û ji bo Xwedê hij wan bike. Eger ku mexseda date Xwedê be û hijekirina ji bo Xwedê be, ev însanê han ji bo Xwedê ne. Bide pey wanekê. Çima tê li hemberê wanekê bî? Ve o hak yolunda kim olursa olsun, bibere kî bibere bibe, kendinden daha iyi olduğunun ihtimaliyle enaniyetinden vazgeçip ihlası kazanmak. Dibe dema ku te însanek dît nebêje wela belkî ev însanê han ez jê baştir bim. Îhtîmalê bide ku ew ji te baştir be. Bê ew ji min baştir e wê hingê dev ji enaniyetê berde. Nebêje ez ez. Dev ji vê berde û ji xwe re îxlasê li pey riya îxlasê here. Ve îhlas ile bir dirhem amel, îhlassız batmanlar ile amellere racih olduğunu bilmekle. Dibê em bêjin emelekî bi îxlas bere biçûk be hindik be lê ji wî emelê ku bê îxlas e çiqas pir be jî jê bi xêrtir e. Ji ber ku Rebbê Alemê di emelê mirovan de li îxlasa mirove dimeyzêne. Di emelê mirovan de em bêjin li piraniya emel nameyzêne. Dibêje ji bo vê yekê bilmekle ve tabiiyeti dahi sebebi mesuliyet ve hatarlı olan metbuiyete tercih etmekle o marazdan kurtulur. Malum e insanek dema ku li pêş be, xelk li pey yekî were. Em bêjin qusûreke te çêbû, kêmasiyeke te çêbû, guneheke te çêbû, gunehê wan însana jî dikeve stûyê te de, sikula te de. Lê belê dema ku tu li pey xelkê bî, yanî tu gunehekî jî bikî, ew guneh gunehê te ye. Yanî zirara te ji kesekî re tune ye. Ew zirar zirara te ye. Dibê ji bo vê yekê yanî însan li paş be, mesela paşa cemaet paşa cemaetê be, li pêş ew meqamê wî însan em bêjin cê wî nakê bi xêrtir e û bê talûketir e. Yanî ji bi xêrtir çawa? Em bêjin tu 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 xetakî bikî, kêmasîkî bikî, ew xeta te te girê dide yanî. Belê. Kurt be o etmekle o marazdan kurtulur ve îxlası kazanır. Dema tu wisa jî bikî êdî ew ew pevçûn jî çênabe. Tê emelekî xwe yî qenc û baş û bi îxlas tê kar bikê. Wezîfeyî uhureviyesînî heqîla yapabilir. Bi rengê tê wezîfa xwe yî axretê ku ji bo Xwedayê tê bi heqî bikî, şeytan nayê dora te, em bêjin kîna birayê te yî misliman naxe dilê te de. Ya di dua ustad dibêje dibê ehlê hidayetin ihtilafı ve ademi ittifakı zaaflarından olmadığı gibi ehli dalaletin kuvvetli ittifakı da kuvvetlerinden değildir. Dibe vêga dema ku em bêjin ehlê ehlê dalaletê ehlê batıl dema ku em bêjin têne cem hevdû ev nakê ne ku em bêjin ji qeweta wan ekê ye. Û eger ehlê hîdayetê jî newne cem hevdû ev ku ne ku ji zeafiyeta wan ekê ji ji quweta we kêm e, ji kêm quweta wan ekê ye ne ji vê ye. Çima jî? Dibêje Ustad Xweda jê razî be, dibê însanê ku qewî be, însanê qeweta wî hebe, ji ber ku bi qewet e, hewceyiyê nabîne ku here gazî însanekî dî bike. Lê belê însanê ku zeîf bin, qeweta wan kêm bin, ji ber ku nikarin em bêjin bi dijminê xwe, hewceyiya van însanê qeweta wan kêm bi însan nedî hene, Ji bo wê ke dixwazin ku însan nedî li cem wa bin. Te dît ustad dibêje dibe mesela şêr. Li şêr tu dibêjî mesela şêr bi tenê ye. Şêr bi tenê ye û ji te bi tenê digere jî. Çima jî? Ji ber ku qeweta wê heye hewceyiya wî nakê bi kesekî dî tune ye. Lê belê rovî yan jî em bêjin paskovî evan heywanê dî li çola Li daristana bi hev re digerin. Ji ber ku qeweta wan kêm e bi hev re digerin da ku dema dijminê wan e kê were karibin bi hev re li pêşberê wî dijminî em bêjin li ber xwe bidin. Îdî însanê misliman jî dibê ji ber ku yanî xwe xwe bi qewet dibîne. Çima jî? Ya dibê Xwedê li pişta min e û ez ji te re bêjim çima em bêjin ez ê ez ê pala xwe bidime însan nedî. û bi vî şekilî xwe bi qewet dibîne, hewceyiya xwe bi kesekî nabîne. Lê belê yanî îtîfaq her daîmî qewet îtîfaqê de ye. Dî Ustad Xuda jê razî be di Quranê de mînakekî ji me re tîne. Subhanallah min gelek zemana min ev ayet xwendibû lê belê bi vî çavî min nemeyzandibû Xuda ji Ustad razî be. Heqeten behra ilm e Ustad Xuda jê razî be. Dibêje Weqale niswetun fîl medînetî. Malum e ev niswet mana mana cemaeta pîreka. Îdî qale di zimanê erebî de qale ji bo mêra tê îstîmal kirin, ji bo mêra. Yanî ji bo pîrekê qalet nayê gotin. Îdî ustad dibêje çima yanî cemaeta pîreka ye niswetun û di vir di vir de hatiye gotin qale. Dibêje, Ustad dibêje, dibê qale buyurması û dibê cîkî dî de jî bêje qaletîl a'rabu. A'rab mana bedewî, evan însanê ku em bêjin wisa bedewî ne, li çolan e, ti medeniyeta wan ew kawa tune ne, însana wisa çiyayî ne, li çiya li çiya disekinin em bêjin ti medeniyet nedîtine, nav însanan de Nerûniştine bware em bêjin îstîmala însana bware tune bi tenê ew însanan dixwin vedixwin û ez ji te re bêjim li heywanê xwe dimeyzênin li çola ne te û kawa tune yanî. Dibê ji bo wa jî gotiye qaletil a'rabu. Êdî malûm e. Lazim bû ku ji nîswetê re yanî ji pîreka re gotibûna qalet û ji e'raba re gotibûna qale. Lê belê di vir de ji pîreka re gotiye qale yanî fi'la ji bo zilama ji bo mêra ku tê îstîmalkirin hatiye di vir de hatiye îstîmalkirin qale û ji bo mêra jî qalet hatiye gotin. Tedî zimanê kurdî de jî heye. Mesela em bêjine wî nake wê nake. Wî dema bêje wî ji bo zilama wê ji bo pîreka. Tu ji bo zilama tu nabêjî ka wê ew wê ji bo zilama nayê îstîmalkirin. Îdî qale jî ji bo mêra ye, qalet ji bo pîreka ye. Îdî di vir de nîsbet pîrek in lê belê ew fi'la ji bo mêra tê emilandin ji bo pîreka hatiye îstîmalkirin. Çima jî? Îdî ustad dibêje dibê eger jin bin jî. Pîrek bin jî dema jimara wan zêde be, cemaet bin û weke mêra bi qewet dibin, ji bo wê di ayetê de hatiye gotin qale. Lê belê e'rabî jimara wan pir e, ew jî cemaetek in, zilam in, mêr in, lê belê ji ber ku em bêjin yanî ti ew ka bi hev ve tune ye, ne bi hev re ne, lê belê pir in, Ji bo wanekê, ji ber ku qeweta wanekê tune ye, Rebbê Alemî ji van re gotiye jî qalet. Îdî Ustad dibêje, Ehlî dünya, dünya işlerinde hakiki noktayı istinatlarından gaflet ettiklerinden zaaf ve acze düşüp şiddetli bir surette yardımcılara ihtiyacını hissederken samimane belki fedakarane ittifak ederler. Dibêje Ustad, dibe ehlê dinyayê ji ber ku qeweta wan kêm e, zeîf in, îdî hewceyiya wanekê bi hev hev heye, ji bo wê têne cem hevdu, hewceyiya wanekê bi îtîfaqê heye. Ev nayê wê mane mane ku ev însanê han bi qewet in. Ji ber ku zeîf in têne cem hevdu. Ji ber ku qeweta wan kêm e, hewceyiya wan bi hev heye. Îdî dibêje Ustadim, îşte ehlî haq. İttifaktaki hak kuvvetini düşünmediklerinden ve aramadığından dibê ehlê heq jî yani însanê ser ya heqiyê bin dibêje yani nafikirin ku em bêjin di qewet îttîfaqê de dibêjin ji xwe em biqewetin haksız ve muzur bir netice olan ihtilafa düşerler. İdî herkes serê xwe herkes bêje qeweta min heye hewceyiya min tune tu dimeyî ku Müslüman tevek ji hevdû bela wele dibin. û li qarşî ehlê, li hemberî ehlê dalaletê jî qeweta wan kê kêm dibe. Îdî dibêje Ustad me îşte ehlî haqqin bu haqsız îhtîlaf marazının merhemî ve îlac. Dibê îdî dermanê vê nexweşiya han jî ev e ku ve la tenaze'u fetefşelu ve tezhebe rîhukum. Ayeta kerîme sûretê Enfal ayeta 46 a. Dibe bi hevdû nekevin, bi hevdû pev neçin, ji hevdû em bêjin bela wela nebin. Eger hûn wiha bikin, hûn ê ji hevdû bela bibin, dema ku bi hev bikevin, em bêjin hûn pev herin, he wê ew ê qeweta we herê, hûn ê ji hevdû bela wela bibin. Yani ji bo wê yekê ewan îxtîlaf û ewan pevçûnê di nav xwe de em bêjin bêje bisekinînin û werine cem hevdû. Û dîsa ayeteke dî di Rebbê Alemê Dîsa sûretê Maîde ayeta duduwa de gotiye Estaizu billah, Ve teawenû alel birrî ve teqwa Li ser qenciyê û li ser teqwayiyê alîkariya hevdu bikin, ji hevdu re bibine piştevan. Dema ku heqî hebû lazim e misliman werine cem hevdu ji ber ku em yanî riya me, rêça me ji ber ku eynî ye, em di eynî rêyê de ne. Ê dema ku wilo ye çima em ê ji hevdu em ê dûr bibin, em ê qeweta xwe kêm bikin? Îdî dibêje ustadê me Xweda jê razî be, dibêje hayatê îçtimaiyece gayet hîkmetî emrî îlahî dustûr û hareket etmek. Evan ayetê ku me xwendî ku Rebbê Alemê vê tewsiya han li me dike, emrê Rebbê Alemê ye, lazim e em vê ji xwe re bikine rehber vê ayeta hanekê. Ve ihtilafın İslamiyete ne derece zararlı olduğun. Gerek em bizanin ku em bêjin îro ev halê ku em tê de ne. Sebebê wê neş neş qeweta kêm e, ne jî em bêjin jimara hindik e. Belkî bêtifaqî ye, îxtîlaf e. Lazim e em ser vê bifikirin. Ev qas alema Îslamê jimara wê pir e. Çima em bêjin îro alema Îslamê di vî halê han de ye? Lazim e em ser vê bifikirin û em bizanibin ku sebebê venekê îxtîlaf e em ser vê em tefekur bikin. Ve ehlî dalaletin, ehlî haqqa galebesini ne derece teshîl ettiğini düşünüp û dema ku ev bêtifaqiya me em serê em difikirin, em dimeyizênin ku ev dibe sebebê ku sebebê ku ehlê dalalet li ser mehakime daîma ew bi ser dikeve. Ji ber ku tu yê malûme nanekî tu nikarî sax biqurpînî, lazim e tu wî nanî bikî parî parî. Ji ber ku îro em bûne parî parî, îro ev kufra hanekê yanî hakîmiyeta wê nekê li ser me sehl e. Yanî kî kîjan zemanî bixwaze tu dimeyîzîne ku teyareyê wê nekê, em bêjin balefirê wê nekê û tankê wê, topê wê nekê, sîleh û çekê wê nekê. Kîjan zemanî bixwaze, li kîjan welat û bajarê Îslamê tecrîd li wê derê danî û ew der xira kirin û em bêjin însan kuştin û rabû vegeriya. Çima jî? Zane ku li pêşberê wî neke ti qewet tune. Ka bêjin îro evan dewletê zalim ku em bêjin alema Îslamê tarûmar kirine, temamê alema Îslamê xistine bin destê xwe de, kîjan zemanî bixwazin, kîjan dewletê, kîjan bajarê Îslamê, Te dimêjin çine wê dirê jî û ji te re bêjim çiştekî jî em bêjin natirsin, perwa nakin diçine wê dirê. Ji ber çi jî? Ji ber ku zanin ku ti qeweteke li pêşberê wan heke nikare bisekine. Qeweteke wiha tune ye, tirseke wan tune ye. Îdî dema ku em ser vê bifikirin, eva alema kufrê, dalaletê li ser me ser me ewqas em bêjin hakim e û ewqas bi hêsanî em ser vê bifikirin em ê bizanibin ku Sebebê vê nakê jî ev îxtîlafa me ye. Îdî Ustad bêje Kemal-i zaaf ve acz ile o ehlî haqqin kafîlesine fedekarane, samîmane îltîhaq etmektir. Ha ji bo wê ye ke dema ku em bibînin însan ne ser riya qenciyê ne, ser riya başiyê ne, misliman in, birayê me ne. Ha wê hingê em nabêjin wela ka îro bere em li pêş bin ya ew li paş bin. Îro ne zemanê vê ye kî li pêş e kî li paş e. Zemanek em werine cem hevdu. Em hatine cem hevdu di nava van însana de, di van cemîyeta de kîjan însanekî alim û zanatir û qenctir be em bêjin em ê wî bidine pêşiya xwe. Yanî meqseda me ne ku em li pêş bin. Meqseda me ne ku em bêjin em em tiştekî ji xwe re derxin ji nava vê vê tifaqê de. Belkî meqseda me em bêjin selameta Îslamê ya Mislimana ye. Ka wê Îslamiyetî çawa pêş ve here, Misliman çawa ji vî halê han xilas bibin. Ha ji bo vê nekê lazim e însanekî Misliman em bêjin karibe dev ji van ehlaqê xwe yî van nexweşiyê xwe ha nexweşiyê xwe yî han berde da ku em bêjin îtîfaqa Mislimana pêk were. Şahsiyetini unutmakla lazim e xwe ji bîr bike. Yani nebêje ez. Nebêje ez. Îro însanekî Misliman ku em bêjin qay misqalê zer îman pê re hebe. Yani ji vî halê hanekê em bêjin dilê wî nakê naêşe. Qelbê wî nakê naêşe. Nabêje ev çi halê hanekê ye. Ev çi ecêbe hatiye serê me. Di vî halê hayî giran de jî însanekî ku bêje ez yanî em bêjin menfeeta xwe li ser menfeeta alama Îslamê pêştir bigire, bere ew însan ji îmana xwe bitirse. Mixabin îro sebebekî mezin jî ev e, ji ber ku misliman nayêne cem hev, evan însanê ku em bêjin serekê mislimanan e, ji bo enaniyeta wan e kê ez ê qencê wan ez tenzîh dikim, ji bo şexsiyeta xwe, menfeeta xwe em bêjin yanî nahêlin ku misliman werin cem hevdu. Ez doh pêrekî el cîkî mêvan bûm. Hinek birayê me yî Misliman cîkî bûn. Yani meşreba wan, meşreba wan, yani em bêjin ew riya ku dimeşin tê de. Û meşreba hene cemaetekê dî li cem wanekê di eynî bajarî de. Herekî ji xwe re mizgeftek vekirine. Yani em bêjin yani ti ferqa wa tune. Min ji wan pirsî min got ya Vêga di navbera we û van însanan de ti ferq heye? Got na. Got li mêja me, rojiya me, fikra me, riya me, eqîda me, em tev yanî ferqa me wa bi qay misqalê zer tune. Ya min got, min ji wan re got, min got tiştekî xerîb e yanî madem hûn eyne çima hûn nayêne cem hev? Got wela got yekî mezinekî wan heye. Ji te re bêjim serê wan însan a û me çend cara jî me gotiye. Yanî însanê di nav me de em bêjin xuyayî û em bêjin yanî bîrewer. Te dî dibêje rûspî, alimê me em hatine cem me got em were ba hevdu yanî ti ferqeke me û we tune yanî. Tiştekî em bêjin ha ev e tune ye. Golay got ew însanê got li serê wan însana de xocam got va em jî en ne got em neyarî û nekêne. Êdî malûm e li wê dir em bêjin menfaeta wî heye. Ji bo menfaeta xwe ev îşê hanekê kiriye. Ji bo xatirê got yani hinek menfaeta dinyayê ji xwe re kar bike çû mizgefteke dî li wir vekir însanê me xistine di perçe Ha vêga îro nîvê me çine wê dirê, nîvî têne vê dirê. Yani heqeten jî ev tiştekî wisa dilê însana diêşîne. Însanekî Müslüman rabe vê îşê hanake bike ji bo menfaeta dinyayê. Em bêjin gelek însan hene menfaeta xwe pêştirî dawa Xwedê digirin. Lê belê win bawer bikin ew însanê han belkî hinek malê dinyayê kar dikin, dewlemend dibin lê belê ji wî malê xwe ti xêrê jî nabînin. Dinya jî ti xêrê nabînin. Û ji xwe li axretê Rebbê Alemê ew cezayê wanekê bide wanekê. Di vê de şek û şibhe tune. Lê belê hê li dinyayê jî em dibînin evan însanê ku menfeeta xwe ji menfeeta Mislimana ya Îslametê em bêjin bilindtir û qedirtir digirin ev însanê han îflah nabin. Îdî lazim e însanê Misliman ku îman bi Xweda aniye bizanibe ser rûyê erdê, Serzemîna erdê, çiştê herî bi qîmet ji bo wî dawa wî ye, dawa Xwedê ye. Sebebê xulqiyeta wî jî ev e. Sebebê hebûna wî ev e, hatina wî dinyayê ev e. Çawa rabe ev însanê han menfeeta xwe, malê dinyayê, meqamê dinyayê serdestî dawa Xweda, doza Xweda, kîtaba Xweda û ya menfeeta mislimana bigire. Ev ne ehlaqê îslamî ye. Êdî evan însanê me yî, birayê me yî misliman Ku bi vî rengî di vê nexweşiya han de ne, bere ji xwe re bifikirin. Beriya ji vê dinyayê ku çûn, bere hem li cem Rebbê Alemê ji xwe re meqamekî bilind ji bo ji bo amadekirina winekê bixebitin û di pey xwe de jî bere navekî deynin, navekî bihêlin ku bêjin Xwedê jê razî bû, ew însanê han wellehî em bêjin ewqas meqamê wî hebû, ewqas menfeeta wî hebû, ji bo Xwedê tevek terk kir û ez ji te re bêjim rabû çû. War ji bo da pey wan Mislimanê dî ew qas meqamê wî bilind hebû jî. Te dît dibêjin wisa qisseke wilo behs dikin dibê Îbrahîm Ethem Xweda jî razî be. Malum ew jî qencek ji qencê Xwedê ye. Dibê waliyê bajarekî bûye. Dibê rojekî wisa li ser qesra wî nekê dengê lingê însane tê, piyê însane tê. Derdikeve ser qesra xwe dimeyîce ne got wa însanekî wisa rûspî û cilspî li wê dirê wisa li wir digere. Dibê te xêret li vir çi dikî? Dibê welat bê deveha min winda bûye el deveha xwe digerim. Îbrahîm Ethem dibêje yaho tu çawa tê li deveha xwe digerî? Li ser qesra min îşê deveha te çi ye? Dibê ey Îbrahîm bêje madem tu zanî go li ser qesrê deveh çênabe, deveh nikare were ser vê dirê. Çawa tu dibêjî ez qencekî Xwedê me ewqas însanekî muttaqî me û ewqas Tu hiş Xwedê dikî û tu riya Xwedê dişopînî, tu di nava vê qesra han de û di nava vê kêf û şahiyê de yî û tu vê xizmeta han guya ji xwe re tu dikî. Bi Îbrahîm Ethem li ser vê bûyera hanekê dirabe wê walîtiya xwe ji kurê kurê xwe re dihêle û dest bi xizmeta Îslamê û ji te re bêjim dike, ew jî derdikeve ji qesrê li cîkî wisa mitewazî heyata xwe didomîne. Êdî gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz! Menfeeta Îslamê, menfeeta dînê Xweda serdestî her tiştî ye. Îdî Rebbê Alemê fikreke, baweriyeke wiha renge bide me jî înşallah. Me jî bigerîne ji wan însanê ku meqseda wan, derdê wan Îslam e, dawa Xwedê ye, dawa Qur'anê, Qur'anê ye. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, dîsa em hatine dawiya bernameke xwe yê dî. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.